pêşangeha navnetewî ya Stockholmê rojane pêşangehên cur bi cur dard kevin. Vê carê em mîvanê pêşangeha deng û dîmen û ronahiyê bûn. 120 kompanyayên herî pêşketî duwarê amêrên deng û dîmen û ronahiyê de û programên kompyûter yên girêdayî heman watê ji her çar aliyên dunyayê hatibûn û berhemên xwe yên herî nû şanî mîvanan didan. Heman demê pêncî semîner ji aliyê van kompanyan ve di hindir sê rojan de li dar dikevin. Di hindir gera xwe de me bi nûner û pisporên çend ciwan kompanyan re deng kir, me xwest ku ew bi kurtayî bahsa berhemên xwe yên herî nû bikin ji bo bînerên Kurdistan tê. Hausmmann, I'm from Switzerland, voice technology. Intersonic is our distributor in Sweden, and these are our products. Can you talk about your products? Of course, yes. We have lavalier microphones. Very special about our lavalier microphones is that if we do Ev grupa mikrofonên me, me berê xwedaya bazara Swêdê em berhemên xwe yê herî nû pêşan didin. Mikrofonên me ji çawaniyeke gelekî bilind e. Teknîka me gelekî li pêşketiye û em dixwazin bi dilê hemû cûreyên mişteriyên xwe bin. Now they are using them on the Americans Cup for the sailors. Jag heter Matias Strömberg och arbetar för Milab Microphones. Och nytt för år är vår nya superkardioidkapsel till VM40. Tiştê me yê herî nû bo îsal ev mikrofona hanê ye ku ji bo sîstema V44 bikar tê. Di vê sîstemê de mirov dikare kapsûla mikrofonê biguheze. Li Emerîka daxwaz li ser vê mikrofonê mezin e. Ji bo vê mikrofonê mirov dikare sê cûreyên kapsûlên xurt hilbijêre. Nu finns det alltså 3 kapselval. Så det kan man säga. Jag heter Robert Rosenberg, ansvarig för Dammon Sverige. Vi är ett bolag som har funnits 25 år. Ev bû 25 sal em li bazara weşandinê ya Swêdên. Yani her tiştekî girêdayî televizyonê, telefon, teknîka deng a profesyonal. Ja, vi kan börja med att det här... Em dikarin li vir dest pê bikin. Ev e DigiCo ye, şîrketa İngilîzî ye. Ev mikser ji bo weşandina zindî ye, yê konser û ahengên mezin e. Piraniya kompaniyên mezin vê mikserê bikar tînin ji bo ahengên mezin û konseran.
دیجیکو ایسال دی میکسرین نو آنینه. یک بچوکه بناوه ST11 و یدن ST10. ST10 جی نتنه جبو وشان زندیه جبو وشان نورمال جیب کرده. Ekigami då är de som börjar först egentligen med diskbaserade kameror en gång i tiden och براستی ایکی گام یکمین بو کو تکنیکا دیسک د کامره د بکارانی. گلک تلویزیون مزن کامران ما بکارتینن لسوید، لنرویج و لدانمارک. både i Sverige, Norge och Danmark. Avid is in the market for more than 20 years and we are an industry leader. اف 30 ساله آوید لبازاره. ام دواره خدا سرپرشتن. لتواهی دنیای ام آلیکاریا مشتری خودکن جبو کو بشیوه کی آسان بکارمن کلیپ یان ویدیو پروگرامن خواه جی بکن. دواره مدیا دیجیتال ده جبو مونتاژا دنگ و ویدیو به پروگراما میدیا کمپروزر لاین. مشترین ما وینای مونتاژ دکن ویدیوان فیلما و جورین دن ین نوشاندنه. Films, industry films, video commercials and also of course in the broadcast area. Okay, hello, this is our Roland Systems Group booth. ev sistema grupa Roland'e. Vaya yek ji mesterin berhemên me. Mikserê deng M408. 48 kanalên deng têde hene û bi remote controlê kar dike. Ev teknîk bi lezeke bilind deng vediguheze. Di kablê 100 metrî re ta mikser yek ji sedî ji çirkeyê pê diçe yan jî 1 mîlî çirke. And then there's Ev amêr gelekî pêşketî ye. very new 48 track recorder. Tê de 48 trakên tomarkirinê hene. Ji bo tomarkirina zindî 48 kanal dikarin heman demê kar bikin. Ev yekem berhema This is Roland HD video first mixer. HD video mixer. Têde 4 kanalên standard definition input hene ku naskiriye bi navê SD û her wiha 4 kanalên HD high definition werdigire. Yanî bi temamî 8 kanalên video werdigire.
ev video mikserekî din e. 6 kamera û 2 kompyûter dikarin pêva bêne girêdan. Tiştê balkêş di vî mikserî de ew e ku SD jî. 2 monîtorên cide dikarin heman demê bêne girêdan. Tu dikarî dîmenên kamerê li yek şaşê derxî û ya kompyûter li yekê din. Tu dikarî 2 dîmenên cide ji yek mikserî pêşan bidî. Able to do kind of 2 picture shows at the same time from one mixer. So actually there's 2 mixers inside. Ji pêşangeha navnetewî ya Stockholm Salih Kovanî Kurdistan TV.